Piştî teqîn û şer û pevçûnan êrişên li ser avahiyên HDP zêde bûn. Li gelek bajaran avahiyên HDP hatin şewitandin. Her wiha heta niha nêzîkî 1000 endam û rêveberên HDP jî hatine girtin. Li gorî parlamenterên HDP hikûmeta Tirkiyeyê naxwaze ku siyaseta legal a Kurdan pêş bikeve. HDP-yî metirsîdarin ku rewşa aloz berdewam bike û li Tirkiyeyê şerekî navxweyî derkeve. Armanç ev e ku siyaseta Tirkiyeyê ku zêdetir here siyaseta şer ve. Pisketeka çûna çareseriya pisketeka Kurd gavê bi siyasetê ev demokratîk bên avêtin ewana pêşiya wan bigirin. Ya em weka siyasetmedarê Kurd û weka rewşenbîrê Kurd û ê Tirkî gere em nehêlin evî şerî nava gelan de diçêve lê ku vê polîtîkayê berdewam bike ew ev şer jî derî. Kesin nezgi hükümet eji PKK suçlar dikin. Ligori wan eger PKK endamen xo dersînor bike, veçağı mümkün e ku hükümet pevajo eki nû bide dest pekirin. Beriye her tişti, ilk öyle Türkiye peşi ev takkinu bombev o çekti de sevandana. Hem bejin ilk eylem atkin o insan den küştüne, mirov den küştüne peşi evana gere çekiyo xo bombaya xo küştün van eyleme xo Qadaqab ki PKK iroqab ki babeje o endamevi derin derbay Türkiye endamevi çeki xo denin le hembera Türkiye ez baberim evi psikireke be kuştune ve halbebe. Pişti erişin Nijat Peres entirkan HDP neçarman ku lihim bajarin Türkiye'yi avahiyin xo vala bike. Reveberin HDP aşkara kırın ku wanjibo ku peşili provokasyonan bigrin ev bir yer girtiye. Gönül Morkoç, Orient News, Ahmet.